Temaşevanên hêja Alan Mistefa heye. Di van rojên dawî de di nava ereban de li Rojhilata Navîn ji xwe re hesab bikin, bi taybetî di medyaya erebî de gelekî deng daye, meşhûr bûye, bûye trend, kesekî pêşbîn e. Yanî tewequatê wî gelekî ecêb in. Astrolog e. Pêşbîniya tiştên gelekî mezin û hesas dike. Niha her kes li wî digere. Nikarin zû zû wî bibînin. Me xwe gihande wî û îro dikim mîvanê xwe. Lê vê ji we re bêjim. Alan Kurd e. Ji Dêrîka Hemko ji Rojavayê Kurdistanê tiştê ku heta niha pêşbîn kirine rast derketine. Ne hemû bi jî lê piraniya wan rast derketine. Meselen gotibû wê Hesen Nesrullah were kuştin hate kuştin. Gotibû wê rejîma Esed bikeve ket. Gotibû wê Mezlûm Ebdî û Şer'e li hev bicivin. Li hev civiyan û gelek tiştên din. Tu kes tiştekî li ser wî nizane. Li ser jiyana wî ya taybet nizane. Ji xwe ew jî naxwaze behsa jiyana xwe ya taybet bike, tenê pêşbîniyan dike. Naxwaze cihê xwe jî diyar bike. Alan Mistefa pêşbîn, xwediyê teweqatên gelekî xerîb û ecêb mîvanê min e. Alan tu bi xêr hatî. Bi xêr hatî, tu çawa nî, baş î? Ser çavê min tu çawa yî? Alan min li ewqas vîdyoyê min li vîdyoyên te nihêrîn ez şok bûm bi rastî. Tiştên gelekî ecîb û xerîb tu dibêjî, piraniya tiştê tu dibêjî rast derdikevin. Rojavayê Kurdistanê musteqbelê wê, pêşeroja wê wê çi be Alan? Binê nav milyonan kes li te temaşe dikin. Temam, tu çawa yî, baş î? Ser çavê min. Ez gelek mebsût im ev roz bi Rûdaw re me. Gelekî spas. Bi xêr hatî. Herba Sûrî ew hikûmeta Sûrî û qeseda çêbê wê piçkî wê wê hê girantir bibê. Aha. Yanî wê roj wê wê kerem ke. Wê çi girantir bibe Alan? Wê çi girantir? Yanî wê girantir bibe wê wê piçkî dest pê bikeve. Yanî ev îtîfaqîya niha Mezlûm Ebdê çêbûyî temam wê bifeşlê. Aha. Yanî îtîfaqa Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a bi ser nakevê, nanecihê? Ser nakevê. Min berî şeş heft heyva îtîfaqa ewilî min teweqû kir. Ez ne recul siyasî me, ez alim teweqûat im. Welakin ez ê çitkî bêjim serê sedê sed Kurdistaneke wê çêbê. Aha ez ê Ku ne behsa niha bê dû vire bê. Wê ew Kurdistan li ku derê çêbibe Alan? Wê çêbê, wê li her çar parceyê çêbê û heta Tirk jî wê rabê niha. Deqakê. Wê dewleta Kurdî çêbibe? Wê çêbibê. Her par çar parçe wê bibê yek. Yanî her parçeyek wê serxwebûna xwe çêke, piştre wê her çar parçe bibin yek wê çawa bibe? Wê her çar parçe bibe yek. Wê her çarçe bibe yek. Belkî alem belkî bêje mustehîlat e, bes dîsa dibêjim te serê sedê sed Kurdistanê çêbibê. Welakin şerek heye. Şer li ku derê heye Alan? Li ku derê heye? Şer wê dest pê bike wê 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 şer çêbê wê yanî wê dest pê bike wê berû Hesekê werê berû Qamişlo wê werê. Demeka dî yanî wê çi wê şerahek heye serê sedê sed e temam ez xelkê Dêrikê me dizanîn çawa welakin şerek heye welakin wê şer dest pê bike demekî wê bisekinê bes Kurdistanek serê sedê sed hatiye. Aha yanî li Sûriyê wê Kurdistan çê bibe Alan? Naam Efrîn jî wê keve destê Kurda de dema bê serê sedê sed. Yanî. Ji vê ji Alan Mustafa bibe. Baş e. Temam. Dema bê tu dibêjî Alan meselen 2026 piştre berî wê. 26. 2026 an wê Efrîn bikeve destê Kurdan? Destê Kurda de û federalî wê werê. Nîzîk serê sedê sed. Welakin şerek heye. Nîzîk şerek heye. Hem şer heye hem wê federalî li Sûriyê çêbibe? Na. Belê. Mezlûm Ebdî wê çarenivîsa wî çi be? Wê Mezlûm Ebdî bibe çi Alan? Mezlûm Ebdî wê bimînê, wê bimînê. Wê bimînê Mezlûm Ebdê û bes şerek heye ez ji wî şerî tirsim. Aha. Wê giran be ew şer? Na. Wê giran bê. Şerek heye. Ez xwe ji wî şerî tirsim be şerek heye. Bes piştî ew şer xilas bibe Kurdistanek serê sedê sed werê, Îran wê niha dest pê bike û Tirk jî wê dest pê bike. Ji bîr neke. Wê wê yanî wê Tirkî jî şerê Kurdan bike yan wê çawa bibe? Na. Tirk nake welakin wê muzahare li Tirka rabê. Aha. Wê misteqbelê Tirkî pêşeroja Tirkî çi be Alan? Kurdên ku li wê derê dimînin. Ez ê teweqekî bêjim tişkî zehmet e welakin 2026 wê ji sultayê derkeve Erdogan. Namîne tê de. Ha Erdogan di 26an de li ser sultê namîne? Namîne. No. Welakin li wir jî Kurdistanek wê rabê. Kurdê derkevin 2026 li Tirka. Gelekî ev ev yanî gelekî hesas e. Başûrê Kurdistanê wê çi be Alan? Başûrê Kurdistanê ez hişkî ji te re bêjim belkî alem bêje wela Kurd e wê texetî ji Dubey û Amerîka jî bike. Ha wê pêş keve ewqas. Rewatibê werin. Rewatibê werin. Baş e Alan ez vê vê ji te re bêjim ji ber ku teweqatî te gelekî hesas in. Niha dema pêş de meha bê de întîxabat hene, hilbijartin li vê derê hene. Li Iraqê, li parlemana Iraqê. Wê. Dest întîxabat çênabe, wê şer çêbê. Ê ema Alan yazdehê meha yazdan întîxabat in. Nehê yazdehê întîxabat in ne? Meha bê. Yazdeh meha yazdan întîxabat in. Yazdeh meha yazdan. Taîfî çêbê yanî erê yazdeh meha 11 întîxabatê û dest nakevin wê meşakil çêbê. Şerek neqeba sinne û sinne li Iraqê de heye. Sinne û şîa. Sinne û şîa. Şer heye. Û texyîr nîzam wê li Bexdadê çêbê serê sedê sed. Aha evaya gelekî xetîr in ev tiştê tu dibêjî. Li Iraq wê texyîr nîzam li Iraqê çêbê sala bê. Înqîlabat eskerî wê çêbê wê şer lê çêbê. Ehmed Şera Alan Ehmed Şera. Wê zanê min berî niha jî gotiye namînê xaric silta. Kengî? 26 ew nêzîk. Wê Ehmed Şera li ser siltê nemîne? Namîne. Wê tewequa gotiye ez ê ji te jî bêjim. Bêje. Di nava Şamê de wê herba sinne sinne niha dest pê bike. Di nava Şamê de. Nava Şamê de. Fesail û fesail. Aha. Yanî ez ê bi kurdî bêjim te ew bi xwe bi xwe yê lev kevin niha. Qet wê kurdek bibe wezîr, bibe serokwezîr, reîswuzera, bibe serokê Sûriyê? Wê bibê e, bes kurd naxwazin. Wê wê bêjna werin jî bes yek kurd jî naxwaze. Em çûne dewletek, em çûne federalî. Tamam? Yanî Em niha federalî dewleteke kurdî kerem ke. Aha, yanî Sûriyê dibe dewleteke federal, kurd jî dibin beşek, qismek ji wê federalî. Qismek. Û dirzî jî bibin û elewî jî bibin. Hiseta xwe. Aha. Kurdên ku li Ewropa ne li derva ne wê vegerin welatê xwe Alan. Hemû wê vegerin ez yek ji wan me. Tu çend sal li derve yî? Gelek. Nevêje. Ez yek ji wan me. Ez ê vegerim. Em hemû em ê vegerin. Aha. Em hemû em ê vegerin. Zanî ya xwedê bijime te Kurdistanek heye ne çiku ez Kurd im. Min di qenatê Erebî de jî gotiye. Sûriye diçê teqsîm û çê herb sine sine welakin federalîka Kurdî heye. Serê sedê sed. Maaş wê werin maaş te got maaş tên ji ber ku li vê derê li Herêma Maaş Kurdistanê. tên, maaş tên, maaş tên. Aha, aha. Baş e. Bakur Ocalan wê qedera wî çarenivîsa wî çi be Alan? Abdullah Ocalan. Birêz Ez bêjim Abdullah wê Ocalan. derkevê. Wê derkevê. Wê ji zindanê derkevê? Wê kengî derkeve Alan? Ew mucerred tewequa. Tewequa. Nizam nêzîk ez bînim derdikevê. Tewequa ez bînim derdikevê. Aha. Selahedîn Demirtaş? Ew jî derdikevê. Aha. Ocalan derkeve wê çi bike? Siyasetê bike, serokê partiya xwe be, partiyake ava bike? Siyasetê nake, wê li mal rûnê û mumkin e reculekî siyasî bê li malê. Ez wilo dibînim yanî ke tewequê min. Alan, wê pkk çekan deyne, sîlehan deyne? Naa. Pkk sîlehan danayne? Naa. Tu çawa van tiştan zanî? Ez alim tewequat im. Çawa tewequa dikî? Siyasî me. Baş e ez min dît. Ez alim tewequat im. Temam ez hişkî ji te re bêjim belkî alem nizanê. Siqûta Esed û ixtiyala Nasrallah û Smaîl Heniyê û Lona Şibil û herba Iraq û Bexdadê û herba Îranê hemû min gotiye teban. Te zanî çawa? Welakin ez bînim pkk nadeynê. Ez ne recul siyasê me, ez alim tewequat im bes ew temam. Ê baş e pkk çekan da neyne wê çi bike? Wê çi bibe? Wê her wiha bimîne? Ev bû ev ez bûm halo recul siyasî, tehlîl siyasî. Baş, baş e mesela nêzîkî meselê siyasetê. Ah, çekan da neyne ev gelekî. Lê ji min re zanî îcarê îcarê were were meraqa xwe ji te re bêjim. Tu çawa van tiştana teweqa dikî? Ev tiştekî weke zêdeyî taqeta belkî min û te bê. Tamam? Tiştekî mezin e serê min de, tamam? Aha. Te kengî dest pê kir? Tu kengî pê hesiyayî ku tu dikarî pêşbîniyê bikî? Pêşî berî ku çê bibe bibînî? Bi 2018 min zanî ez xurt im. Aha, berî wê tu bi tiştekî nedihesiyayî? Ez dihesiyam bes ez ne ez min yanî şex min ji xelka re digot çêdibû bes ez ne sosyal medya bûm û ne qenewat bûm tamam. A niha te her roj li li televîzyonan î û xelk li te gudarî dike. Ez ne haliyen herê zilamê derece yek im yanî teqrîben bikin bêje tewaqûatê te di wetan erebî de ew Alan Mistefa ye. Xelkê Dêrika Hemko. Xelkê Dêrika Hemko. Ji malbata te kesek van teweqûatan dike Alan? Carê hebûn mamê min û hebûn carê fincan dixwendin te zanî çawa bes hemû rûniştin malê piştî ez derketim. Baş e xerîb e yanî meselen ev tiştê ku tu teweqû dikî û rast derdikeve xeterê li ser heyata te jiyana te çê nake? Xeter heye ser heyata min bes welakin ez însanekî biçikî dûrî alemê me heyata min piçikî xam da ez ne sosyal medya me tu kes nizane li ku derê me û alem min re dimeşin hene yanî dost û bira hene min re dimeşin. Baş e meselen tiştekî din ez vê bêjim di navbera di navbera karê ku tu dikî û yanî ev teweqatê ku tu dikî sihr û tiştê wisa de ew hene meselen tu fîncana dixwînî sihran çê dikî? Tamam. Şeklê şeklê sahre yani ez gelek her insanekî murîh im her kes hijm dike. Ha? Her demî însanî dibîne sihr û şewazê dikin rihê wa hene û tizbehin û ez însanekî modêl im. Min quweteka îlahî heye û bes. Û sirrê min di min de ye. Ku dinya alem hemû jê bigerin nikarin wî sirrî ji min derxin. Ew bizanibin qeweta min ji ku derê ye. Û bes. Tu bi xwe li ser xwe jî tewequatan çê dikî? Li ser xwe, şexsê xwe. Carna eh. Eh. Aha. Tewequatê ku tu ji bo xwe çê dikî rast derdikevin? Hemû jî rast derketine. Min televîzyonê de 2024ê gotine, 25ê çêbûne. Aha. Niha Alan êdî te ewqas tişt gotin êdî ez newêrim behsa xwe bikim bibêjim te ji bo min çi tewequh dikî, çi pêşbîniyê dikî. Tewequhate gelek tewequhate gelek baş in. Bi rastî ji bo min yanî wedayê min baş e. Baş e. Sihet jî baş e û wedayê te şugul jî baş e. Rast e siheta min baş e. Bes tu dilrehmî gelek muşkila te ev e. Dilbirehm e. Dilrehmî gelek. Dilbirehm im. Gelek. Gelek. Ziyad weke ereb dijin ziyad e. Tu gelek dilrehmî. Em hemû dilrehm in em kurd bes te tu bêhtir. Sê tiştê ku te ji bo min gotin ez ji bo xwe rast dibînim. Bi rastî jî ew ame. Siheta. Siheta te baş e. Siheta min baş e, nexweşiyê min tune ne. Gelek ser siheta xwe tirsê. Dilbirehm im û karê ji karê xwe jî hez dikim, karê min baş e ne? Karê min baş dibînî. Karê te gelek baş e. Baş e. Tişteka dî jî ji te re bêjim. Heta ku karekî dî jî ji te re were tu de ji wî karî bernadê. Dev ji Rûdawê bernadê ku ku gelek ji te re esarê baş werin, opşêna jî werin tu dev ji Rûdawê bernadê ku dinya xirab e. Heta ku qenat sekinî tu dev ji we berdê. Mudîrê Rûdawê Mudîrê Rûdawê kak Ako Mihemed niha vê gotina te dibîsê. Baş bû ev. Kerem ke. Îran wê çi lê were? Min got ez behsa zêde derba siyasetê nebim lê Îran faktekî gelekî girîng e. Ne ne bes ew tewequata şerê Îran û Îsraîlê wê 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 gelek pê bikevê niha bes wê dom bibê. Yanî wê ser Îranê gelek xurt heye. Wê dîsa şer di navbera Îsraîl û Îranê de derkeve? Bes şerekî xurt û ez ê tiştekî ji te re bêjim yanî Xamînayî xarc ji silta. Aha Xamenayî li derveyî siltê dimîne. Alan gelekî spas. Dî ne tenê medya yekemîn medyaya Kurdî derdikevî, medyaya Erebî pir behsa te dike. Min dît tu dibî mîvanê wan. Ez herê qenatê Erebiyê gelek derdikevim. Dibînim, dibînim. Dî reqem yekî te Leyla Ebdulatîf derbas kir. Em derbas kiriye haliyen. Niha meselem tu muşahede û tewequatê baş mêzêrê ne ez haliyen sef yekim e. Em ê êdî pêş te bibînin ev tewequatê te pêşbiniyên te wê çiqas sedî çiqas wê. Wê çêbin û tê bêjî aram çêbû. Baş e. Û nîzîk. De gelekî spas mala te ava. Tu li gel min bûyî. Alan Mistefa pêşbîn ez bêjim. Astrolog. Mala te ava û zor zor spas tu her hebî. Kêfxweş bûm tu mîvanê bûyî. Sax bê gelek. Serçavê. Gelek spas. Serçava Xwedê bi te re bê.